روسیا ji grava bi navê dayme da piçûk ya Alaskayê bi zelalê xwe dike. Ev grava axa Amerîkayê ye lê tenê 4 kilometre ji grava Rusyayê ya bi navê dayme da mezin dûr e. û bi Rûsî wekî grava Ratmanovsk tê naskirin. Berê di zivistanan de balafirên piçûk di firiyan dayme da piçûk û da diketin ser Cemedê. Lê van salên dawî da ji ber tenêkbûna Cemedê tenê helîkopter tên bikaranîn. Maykutiba ku pîlotek leşkeriyê berê 8 salên dawî da hefte da 2 caran heke rewşa hewayê dest bide difire gravê. Ew dever gelek dûrdestin û di navbera wan cîhan de xencê kelmeşan tiştekî din tune ye. Amûra me ya jiyanê heye û gerem lê çar bin li erdedanîn, xwarina me ya 8 rojan heye ku divê em li çara serê xwe binerin. Li ser gravê gundekî bi navê İn-û-Piyay anko İn-Alik heye di 2018 da li vir 8 kes dijiyan. Cîranên wan yên mirovên xwecehiyên li ser grava dayme da mezin ya Rûsî koça grava herî esasî kirine, grav an niha bûye bîngehiyek artêşî. Em çavdêriya wan 24 saet di 7 rojên heftiyê da dikin. Navbera gravan di navenda Tengava Beringê da sînorê Rusya û Amerîkayê pêk tê û ev dever sînorê guhertina saetê ye jî. Heke kesek ji grava piçûk biçe grava mezin rêwîtiya herî kurt 21 saet digire ku nayê pêşniyar kirin. We do get a warning though. Em hojdariyan bi dest dixin û dem bû dem dengê teqa bom dêtin. Cara dengê çekê giran jî dêt. They're like almost like 50 caliber shells. Jiyana li ser dayme da piçûk di 7 salên borî da gelek neguhertiye rê tuneye, otomobil tuneye û sîstema bîngehî jî tuneye. Actually, you don't really need money. Bi rastî heta ku te pêdivî bi diravî nabit. Eger bi adetî bijî her tiştek heye ji bilî şekerê û qehwê. Lê her tiştekê dî heye. Av û dukanên derametî hêk hene bi milyûneha balinde li vêrê hêlînên xwe li havînan çêdike. Nêzîkî 40-45 balinde li vêrê hêke xwe dikin. Wil dûra heta 40 corên çîçka hene. Ji ber ku rewşa hewayê pir guherbar e, pîlot Maykutîbî li ser gravê pir namîne. Ew lez dike ku barê xwe vala bike û here. Lê bilî van serdanên kin li ser vê grava piçûk û cuda kirî, Mayk û destkarê wî Simon her daîm bi dilgermî tên xêrhatin kirin.